Hatin temaşayên ezîz, xweşteviyên delal, Xwedê Teala me we tev de efû bike. Xeleka me û dersa me mubarek vê saeta pîroz de li ser emanetekî ji emanetê Xwedê Teala li ser me. Ev emanetî han nimêj e. Nimêj emanetekî ji emanetê Xwedê Teala daye me û temelekî mezin e ji temelê Îslama Henîf. Timamê erkanê Îslamê Xwedê Teala beriya Cibraîlê Emîn ferd kirin ser ummeta Muhammed li erdê îlla li mêj. Şeveke mubarek, şeva Îsra û Mi'racê ji Xweda Ezze we Cel li ser pêxemberê xwe eleyhî selatû we selam ferz bûye. Îro ev mêje ha tê bînê însanekî wê bikê ne xuşû'a wê heye, ne erkanê bi cî tînê, ne şirûtê bi cî tînê, ne adabê wê cî tînê. Ev nimêjê han çi ye? Emanet e. Ev emaneta ku te heqê wê nedayê, ê ku însanê emanetê winda bikê mena wê çi ye? Xayîn e. Wel'iyadu billah. Ulema dibêjin wextê însan mê dike û mêja xwe xweşik nake yan winda bike, melaîket rajine wê mêja han dixin nav qaxitê de û mêja wî ser çavê wî didin û jê re dibêjin Dayya'tel emane, dayya'tel emane, dayya'akallah. Te emanet winda kir, Xwedî Teala te ji rehma xwe mehrûm bike. Heya însan dikeve ber gornê de jî Mêja wî nake, tê ber serî wî nake, bê çawa te ez winda kirim, Xwedî Teala te ji rehma xwe mehrûm bike. Gelek însan îro li mêja xwe nimiqete ne. Gelek însan ji bo malê dinyayê karê mêja wî nake ya esrê lê here heta eşayê. Gelek însan ji bo madiyeta dinyayê karê mêja sibehê neke ro bi ro heta roja dî. Ev li mêjehan sebebek ji sebebê ku însan diçê binê agirê cehenemê Xwedê Teala me we tev da jê biparêzê. Xwedê Teala dibêje wexta qala ehlê cehenemê û cenetê dikê, ehlê cenetê ehlê cehenemê gazî wa dikin. Ehlê cenetê biborin dibêjin ehlê cehenemê Ma selekakum fî seqer? Hûn hatine cehenemê çi? Qalû lem neku minel musellîn. Bersiva we dan, bersiveke rehet, cewabeke yekemîn. Çima li hûn cehenemê de ne? Çima hûn binê cehenemê de ne? Qalû lem neku minel musellîn. Em mêja xwe nedikin. Xwişka mêja xwe bike. Birayê mêja xwe bike. Ev şelît di navbeyna te û rehma Xwedî Teala li mêj e. Ev ara te û navbeyna rehma Xwedî Teala li mêj e. Ev perda navbeyna te Xwedê Teala li mêj e. Roja qiyametê Pêxemberê Xweda eleyhi selatu weselam em fida wî bin gotiye, Ewwelu ma yuhasebu eleyhil ebdu yewmel qiyame es-selat. Pirsa yekemîn însan pirsiyar dibe di roja dawî de, di mehkema îlahî de li mêj e. Eger mêja wî saxlem bû, eger mêja wî durist bû, eger mêja wî baş bû Xwedê Teala wê emelî tam qebûl bike. Xwedê Teala emelê wî jê dê xatirê wî. Lê wela eger mêja wî tune be. Eger mêja wî ne saxlem be, eger mêja wî qebûl nebe, emelê çi feydê bidî de? Emelê wî na feydê nadî. Tê bîne însanekî li mêj kir, subhanallah, li mêj kir nizane kîjan rekaet e. Li mêj kir wê silav kê milê xwe bi nizane çend rekaet kiriye. Însanekî wê li mêj kê nizane di mêja xwe de çi gotiye, gelo tehiyat xwendiye, fatîhe xwendiye. Tiştek ji gotiye negotiye na lezzetê ji mêja xwe nabîne. Xwedê Teala dibêje Feweylun lilmusellîn ellezîne hum an salatihim sahûn. Feweyl ya star cehneme ji wa însana re kelîmeta helakê kelîmeta cehnemê ya însanê ku mêja wan li wa derê mêja xwe xafilên yekê dikên yekî nakê. Subhanallah. Dibîne însanekî li mêj dikê li wê dera wellahî mêjekê dikê Yanî zarokê heft salî li mêjê nakin. Wellahî zarokê heft salî li mêjê ha nakin. Vêca ji elemetê qiyametê ku çê dibin ya ewil winda dibe li mêj winda dibe. Li mêj winda dibe. Ana tu xortekî bîne qîzekî bîne nizanê nimêj çi ye, nizanê mêja sibê çend rekat e. Û bav musulman dê musulman. Lakin musulman musulmantiya çi? Musulmantiya weraset standiye. Ne musulmantiya ku ji ke'niya îslamê vexwariye bi aqil û bi ruh. Îro ev zarokê hat û li mêj nake, ne bavê wa ji wa re got rab mêj kir, ne ca wa got eger mêj kir mêj kir, mê nekir mê nekir. Fegelî Musulmana ev mêj ha emanetê Xwedê Teala ser ma. Wextê mêj winda bû însan dikevê bin wê siha sîwana ya xiyanetê de. Xayînê vê emanete ha. Fêce Xwedê Teala Ezze we Cel me bistirênê ku em şaş nebin, em vê mêjê ha winda nekin. Wesselatu siletun ma beynel ebdî we rabbih, navbeyna te Xwedê Teala. Wel ehdu lezî beynena we beynehumu's-selat, ferq û cudahiya di navbeyna me û kafira û Xweda nenas de li mêj e. Fêce însanekî li mêj neke bêje ez musulman im, çi musulmantiya wî ba ye? Yekî li mêj neke tu çi îmana yî qebûl bikî? Me'el esef. Vêca cihekî carekî qisetek bi me re çêbû, camêrekî got ka Seyda nîkaha me bike. Mehera me bike ser vê keçikeha. Xwarzê tu li mêj dikî belê xalê Seyda. Mêja xwe dikim hemdulîlah. Filan kes li mêj dikî got na hemdulîlah û na ez mêj nakim. Min got ya bo çima tu mêj nakî yanî ji tembelî tu vala nabê ya bo ka mesela te çi ya? Got bi xwedê hema kêfa min jêr nayê. Kêfa te jêr nayê. Gelo ev mêjeha xwarineke xwelî li ser kêfa te jêr nayê. Ev mêjeha vexwarina kêfa te jêr nayê. Ev mêjeha heq ji hiqûqê Xwedê Teala ye. Mafek ji mafê Rebbil Alemîn li ser te ye. Vêca ka were nîkahayê te çawa nîkahayê bikî? Min got birê min. Qesûrî efû ke. Wextê tu xwediyê vê vî fikrî û vî aqilî kêfa te jêr nahê ya bo her. Xwedê ez zewacê te li vê keçikê ez nikarim bikim westûyê xwe de ez vê nîkaha nakim. Lakin gelek melayê xwedênenas hene, gelê melayê perexor hene, ji wî xatirê 200 qaxetî, 300 qaxetî nîkaha wî kirin. Ew zarokê han çawa bin? Çawa xwedî bin? Sanekî me jî qebûl nake. Ê me jî qebûl nake, Xwedê qebûl nake. Bigotana bi Xwedê heyran ez ez mê yekê dikim ez yekê nakim, bi Xwedê zê tewbe kim, ez ê şadebûna xwe bidim, ez ê ğusla xwe yê tewbê bikim, ez ê li Xwedê Teala vegerim înşeallah soz û biryarekî bidim. Çare dibû ema tu dibêjî kêfa min jêr nayê. Bavê min nîkaha hem nakin. Xêr û gunhê te sitwî însanê ku nîkaha te kir. Vêca mêj ji hiqûqê Xwedayê mezin e. En ya ku winda dibe ewil mêj e. Eva îro tu dibînî mêj winda bûye. Wela hewle wela quwete illa billah. Xwedê Teala me û tevli efû ke. Xwedê Teala qîzê me û xortê me şiyar bike. Xwedê Teala perda şaşîtiyê ser çava ser dila rake. Heta xeleka dî min xêr û xweşî da. Silavê Xwedê Teala ser we bin. Wesselamu aleykum.